Babeta bêguman li gel hatina wezîrê nû yê darayî Memet Şîmşek xelk li hêviyê ye gelek guhertin di aboriya Tirkiyê de çêbibin, rewş baştir bibe. Hêvî ew in ji ber ku di dema Memet Şîmşek de rewşa aboriya Tirkiyê ji ewan ha gelekî baştir bû. Bêguman yê ku herî zêde vê jî dizanin bazirgan in û aborînas in. Niha yekser ez ê biçim cem birêz Mehmet Kaya, Serokê Odeya Pîşesazî û Bazirganî ya Amedê, her ji Amedê li gel min e. Dem baş birêz Kaya. Ez dixwazim destpêkê nerîna we di derbarê kabîneya nû de. Belê, nerîna te di derbarê kabîneya nû de bi awayekî giştî çi ye? Piştre em ê bêne ser meselê aborî. Ya doğrusu genel anlamda Bi awayekî giştî ew wezîrên ku hatine danîn bi giştî di nava civakê de, di nava civaka kar de em dikarin bêjin ku hêviyek çêkirine ji ber ku li gorî wezîrên berî wan ew polîtîka û siyaseta ku dihate bikaranîn Çi di pirsa kurd de û çi jî di nava civakê de ku cemserbendî çêbibû, yanî mijarek û konsepteke ewlekariyê rê li ber aboriyê girtibû. Dema ku em temaşeyî danînên niha dikin, temam di van du mijaran de yanî di cemserbendiya welat de dê pêşiyê li wê bigire wê derbas bike, di vî mijarê de dê Siyasetê biguhere, pêkhateyekî wisa xuya dibike. Mijareke din a giring jî heye ku pirseka giring a Tirkiyê, aboriya Tirkiyê ye. Li gorî van wezîrên ku hatine danîn, çi Mehmet Şîmşek be, çi Cevdet Yilmaz be, yanî dibînin ku hikûmetê ekonomî xistiye rêza yekem de û ev jî hêviyekê dide. Hûn geşeyeke çawa pêşbînî dikin? Di dema wezare wezîrtiya Mehmet Şîmşek de bandora vê yekê wê li aliyê Bakurê Kurdistanê çawa be, li Amedê, li Batmanê, li Mêrdînê wê di dema pêş de yanî hûn hûn çaverê dikin geşeyeke aborî çêbibe? Belê niha Mihemed Şîmşek berî niha jî wezîr bûye di rastiyê de ku kesekî ku xelkê navçeyê ye yek ji wan kesan e ku ji wan wezîran e ku baş navçeyê nas dike lê Mihemed Şîmşek tenê di warê geşepêdana navçeyê de nîne li rastiyê de em ê hemû bi hev re bibînin ku yek ji ekterên herî giring yên Wezîran e ku pirsgirika herî giring ya Tirkiyê niha ekonomî ye û bilindbûna dovîzê ye, enflasyona mezin e, yanî lawazbûna hêza kirînê ye û her wiha li rastiyê de pirsgirika li pereyê next e, yanî her wiha bûye sedem ku sermayeguzarî jî rawestin. Yanî êdî Mihemed Şimşek ji bo vê yekê hatiye bangkirin ji ber ku hûn dizanin Mihemed Şimşek Demeke dirêj e piştî ku ji AKP'ê cuda bûye, peywendiya wî ya ku li gel hikûmetê hebû bi temamî qut bûbû û ev li ser vexwendinekê hatiye û ev jî li ew bangewaz bi mercekê qebûl kir ku şert û mercên wî bêne pejirandin. Rast e di warê navçeyê de dê soda wê hebe, çi Diyarbekir be, Batman be, ji ber ku tiştek ku bi başî dizane ev e ku Bêyî ku ev navçe geşe bike, bêyî ku geşeya navçeyê bê bidestxistin, welat bi tena serê xwe di milê rojavayê wê de nikare geşeyê bike. Yanî bi giştî pêwîst e hemû bi hev re geşe bikin, pêwîst e hemû bi hev re rolekê bibînin bo çareserkirina krîzê. Ji ber vê Mihemed Şimşek di vê kabîneyê de aktorekî herî giring e û em ê jî Berdewam vî bişopînin li navçeyê jî em weke civaka kar çi Cevdet Yilmaz û çi Mihemed Şimşek ku xelkê navçeyê ne û pirsgirikên navçeyê ji ber ku gelek bi başî dizanin. Gelek hêviyên me bi wan hene, hem bi hêsanî em ê bikarin bigihîjine dest wan, hem ê pirsgirika bigihînin wan û hem jî dê rola Belê birêz wan ya Kayas giring bo dixwazim em meselê çareserkirina hinekî bînin pirsgirikan ser hebe. bazirganiya we ya li gel Herêma Kurdistan û Iraqê jî. Wê di dema pêş de ew rêjeya ku niha hûn dikin zêdetir bibe gelo rêjeya bazirganî, asankariyên pêwîst wê bêne kirin weke balefir ji Amedê were Hewlêrê geştên asmanî dest pê bikin, rewşa deriyê sînorî baştir bibe ji ber ku bi rastî niha jî doreke gelekî dirêj li deriyê sînorî yê Îbrahîm Xelîl heye. Wê ev pirsgirêk çareser bibin? Li rastiyê de hefteya borî li Amedê li gel Birêz Cevdet Yilmaz di gel serokên odeyên borsayê me civînek kir berî ku navê wezîran bê eşkerekirin me ev pirsgirêk hemû û bi berfirehî gihandine Birêz Cevdet Yilmaz. Yanî ev bi xwe jî vê yekê dizane û ev bi xwe jî li navçeyê bi taybetî ji bo geşekirina aboriyê û li gel rêveberina Herêma Kurdistanê gelekî girîngiyê pê dide û dixwaze peywendî bêne pêşxistin û berfirehkirin û gelek bi zelalî jî ev yek anî ziman. Em jî ji bo ku ev yek bê bidestxistin çi deriyê Xabûrê û Îbrahîm Xelîlê bi awayekî rast û her wiha ev deriyên nû ku pêne vekirin û çi jî pêwîst bike li navçeyê geştên asmanî eger nebin êdî nabe, me ev yek gehande wî. Niha jî ev tiştê ku bûye berbest li pêşiya me û ku pêwîst e em çareser bikin yekemîn pirsgirêk ev e ku li gel rêvebirina Herêma Kurdistanê asta bazirganiya navçeyê çareser bikin û ev pirsgirikên ku li pêşiya wê hene yek û yek ji holê rakin. Yanî piştî ku merasima sondxwarinê bi temam bû û em ê careke din me di hevdîtina xwe de ku em li bendê bûn ev bibe wezîr û me ji wî re jî got û piştî ku bû wezîr jî Tevî vê şanda xwe ya ku li vir e em ê careke din serdana wî bikin û em ê careke din van pirsgirikan li gel vê gotûbêj bikin û Belê em ê birêz, lê babeteke bixwazin din rola xwe mesela bibînin. wan krediyan bû ku beriya demekê dane esnafan li gelek bajaran, Amed jî bi heman rengî. Nûçeyek heye dibêjin ew kredî hatine rawestandin. Pêwendiya wê bi bi rêveberiya nû ya aboriyê heye gelo yan ji berê ve ev biryar hatibû wergirtin? Li rastî de li Tirkiyê niha pirsgirêka pereyê next heye. Yanî destpêkê de di bankên giştî de û bi taybetî her wiha di bankên taybet de jî ji bo tucar û bazirgan û pîşesaz ev nikarin vam û krêdiyê bidin wan ji ber ku yek ji pirsgirikên herî giring li welat ku heye û Mehmet Şimşek jî hatiye bangkirin û wek wezîrek. Ku berpirsê xezîneyê divê vê pirsgirêkê çareser bike û Tirkiye ji bo sermayeguzariya biyanî bê ku divê ku bêne Tirkiye û sermayeguzariyê bikin û ev nextîneya ku li Tirkiyê heye çareser bikin ji ber ku pêdiviya Tirkiyê bi pereyê next heye. Eger ev neyê bilindkirin êdî bank nikarin krêdî bidin mafê van nabe. Yanî Pirsgirêkên navçeyê hene ku bi xwe bigihîje pereyê neqd û vamê û krîdiyê werbigire. Lê li Tirkiyê bi awayekî giştî kesên ku li gel pîşesaziyê kar dikin pirsgirêka sereke ye ku ev jî nikarin bigihîjine krîdî û vamekê. Yanî li navçeyê ev jî zehmetiyekî diye. Niha em li vir bi taybetî ev tişta ev modela ku Mihemed Şimşek vê bide cîhanê û vê gerentiyê bide cîhanê û eger ev gerentî jî bê dayîn vê demê sermayeguzarî û pereyê nexd dikare ji bo Tirkiyê bê dabînkirin û bi fayîzekî kêm dikarin krediyan bidin. Di demekê de ku ev tiştana neyên dabînkirin çi sermayeguzarên navxweyî li navçeyê çi sermayeguzarên li ser asta Tirkiyê ev pirsgirêka wan a bedestxistina pereyê neqd ji bankan vê berdewam bike. Îro jî hêj ev pirsgirêk berdewam e. Birêz Kaya yek ji pirsgirêkên din jî ku sermayedarên biyanî ji Tirkiyê derketine û venagerin. Bi rastî îstîqrara siyasî ye, her wiha serxwebûna dadwerî ye, yek ji pirsgirêkan azadiya medyayê ye. Di van babetan de jî hûn li hêviyê ne dema pêş guhertinek çêbibe ji bo baweriyê bide sermayedarên biyanî? Niha ne tenê sermayeguzariyên aborî ji bo serrastkirina aboriyê tenê bo biryarên ku saziyên hikûmî werbigirin nikare bibe sedem ku ew sermayeguzar bin. Ev bi tena xwe nikarin vê yekê bikin. Îro ev sermayeguzarên ku nayên li Tirkiyê sermayeguzariyê bikin Bendewariya wan ya herî mezin ya kargehê wan di warê hiqûq, di warê edalet û di warê demokrasiyê de ev e ku hin pêngav bêne avêtin. Yanî ev dixwazin dema ku dema ku nayên li Tirkiyê sermayeguzariyê bikin, li rastiyê de ev gerentî û baweriya wan nîne derbarî vê sermayeguzariyê. Yanî çareserkirina vê pirsgirêkê jî Yek ji berbestên herî serekî ye li pêşiya aboriyê, eger hûn temaşa bikin ku di nava wezîran de ku dewr û teslîmî dikin mafê azadiyan, destûra bingehîn a nû, têgihiştineke nû ya ji yasa û hiqûqê, wan bi xwe jî aniye ziman ku divê ev hebe. Yanî eger ev nebe, ev zemîne neyê avakirin li vî welatî, Kesê Ewropayî sermayeguzarê biyanî nayê li Tirkiye sermayeguzariyê nake û ez ji hikûmetê û bi taybetî jî kabîneyê berî wê yek ji ferqên wê herî giring dê ev mijar be. Yanî ev jî siyaseteke giştî ye lê eger Wezîrekî weke Mihemed Şimşek Şimşek ku hêza wî ya navdewletî hebe û bikare garantiyê bide sermayeguzarê navdewletî we wezîrekî wisa aniye, divê hûn lingê hiqûq û edaletê jî ava bikin. Ev yasayek e, eger hûn vê ava nekin, tenê ev biryarên ku Mihemed Şimşek di warê aboriyê de dide û ev serrastkirinên di karê bankan de dide sermayeguzar nayê. Sermayeguzar li bendê ye ku pêngavên derbarî edaletê jî bên avêtin. Vegerim ser rewşa deriyê Îbrahîm Xelîl Xabûrê. Ev heftiyeke hinek kes li wê derê rawestiyane, di sirê de ne. Aliyê Kurdistanê dibêje pirsgirêk ne li cem me ye, pirsgirêk li aliyê Tirkiyê ye. Xebera we jê heye gelo çi ye, çi ye dibe sedem ku xelk yek heftiyê li wê derê di sirê de rawestin? Li rastî de hefteya borî ez jî bo serdanekê hatibûm bo Hewlêrê, serdanekî yek rojî bû li gel ev serkonsolê nû yê ku hatibû danîn min serdana wî kir. Enê li rastiyê de min jî ev yek dît. Rast e, yanî li vê derê ev tiştê ku tê gotin bi taybetî ev dovîza ku li Tirkiyê heye ku sûdê ji bo wan dîne, her çawa be li her du aliyan hem li Îbrahîm Xelîl û hem jî li milê Xabûrê mixabin hin dîmen heye ku tu naxwazî bibînî û gelek astengên mezin hene wanê jî bi taybetî me ev aniye ziman û niha ev di xala krîzê de ye. Û êdî di kar ji derbasbûna sinûr derbas bûye û bûye tramwayek bo mirovan yanî li ser vê pirê sê çar rojan bêyî tuwalet û bêyî ku çi tiştekî pêdiviyên destpêkên sereke hebe li vir disekinin û yanî ev gelekî bi zehmet ev kar diçe em jî dixwazin ku me dixwest wezîrê bazirganiyê bê danîn. Yek ji karên me yên herî li pêş ye ji bo mirovatî û ji bo însaniyê tiştek ku me dest ji bazirgan û taciran berdaye. Ji tişteke ku kêrî mirovan nayê rewşekî wisa heye. Yanî ev ji her du welatan ve şermeke ji bo wan li gorî min û pêwîst e ku ev ji holê bê rakirin. Yanî wê dê Pireke duyemîn deriyeke duyemîn çi pêwîst bike berî her tiştî divê bê danîn û avakirin û. Ji bo ku mirov tîcaretê bikin, bikaribin serdana hevdu bikin, em du navçeyên bira ne. Yanî di rastiyê de mirov hem ji bo ku tîcaretê bikin û hem ji bo kesûkarê xwe bibînin diçin û tên. Yanî divê bi awayekî be ku li gorî rûmeta mirovan be û divê zemîneyek bê çêkirin ku ew bi hêsanî biçin û bên û ev jî Yek ji erkên dewletê ye û em jî me ev dîte piştî ku wezîrê bazirganiyê dest bi kar bû em ê wê bidin pêşiya xwe û li gel wî bicivin û em ê behsa vê bikin û divê Gelekî bê spas Birêz çareserkirin. Mehmet Kaya Serokê Odeya Bazirganî û Pîşesaziya Amedê tu mêvanê me bûyî zor spas.